بیر و سرپێهاتیە مرۆڤاهیە یا دیرۆک ji bo dikîliyê de watayê li herikîna jiyanê zêde bibe, zanista dîrokê gelek giring e. Her çi qasî desthilatan xwest dest bavêjin dîroka jiyana bidayîka Xwedawend hatiye afirandin jî, lêbelê jinên Kurd ên berxwedêr jî di heman serdemê de ji bo nivîsandina dîroka azadiyê tekoşîn û berxwedan raberkirine. Tu caran serî netewandine û her dem xwedî li bîra mirovahiyê derketine. Ji ber ku jiyaneke wetedar bi hişmendiyeke xurt a dîrokî ve gengaz e. Jinên Kurd ên ku beriya tevgera azadiyê heta pêkhatiya şoreşa Rojava de tekoşîneke bê hempa meşandine, ji bo nivîsandina dîroka azadiyê berdêlên giranbuha dane û bi hezkirina tekoşîna xwe jî xwedî derketina xwe ya vê mîrateyê danîne holê. Şervayên YPJ bi afirandina şoreşa Rojava ve dest bi nivîsandina dîroka azadiyê kirin. Ya ku dîrokê ji nû ve binivîsîne û dayîne cihê wê rastexîn, dê jina Kurd û YPJ be. Şoreşa ku şervayên YPJ hem ji aliyê çand, ziman û dîroka gelê xwe hem jî ji aliyê zayenda xwe ve li ser dîroka nûjin kiriye de ji bo hemû jinên tekoşer bibe mînak, modêleke nû û giring.
اف شورشا کو جوش و مورال آوا دکه دی جبو آزادیا جنه و مروواهیه ببه دیروکا جنووه هاتیه زندی کرن و نویسین.